Şerê li bajarê Helebê hîn berdewam e. Di vî şerê dirêj de bi hezaran xelkê xwecihî dest cih û warê xwe berdan û koçber bûne. Lê hîn gelek xelkê herêmê li bajar de dimînin û ew di rewşek gelek xirab de ne. Di serî de çi kes li vê herêmê nebû. Niha du heta sê malan li vê herêmê dimînin. Ev e sal û nîveke elektrîk û ava me birîn. Êrişên ku dibin yên Rûsî ne. Ya dawiyê bi birmîlên bombkirî bûn, dever hemî wêran kirin. Sê heta çar kesan hatine kuştin û sih kesên dî birîndar bûn. Ya çendîn hefteya agirbestî demkî hatîbû avakirin. Lê belê di vê agirbestiyê de jî ti alîkarî negihiştiye bajarê Helebê. Hin civak hebûn berî cejna Remezanê gotin ew dê alîkariyan bidin me. Niha ew rawestiyan e û sedem jî ew e girtina rê li gor ku ew dibêjin. Lê bê guman alîkarî hebûn ji demên berê. Ev bû pênc şeş meh in me çi alîkarî wernegirtine. Şerê li Sûriyê ve nêzî şeş sala berdewam e. Di van şeş salan de bajarê Helebê bûye bingeha şerê gelek giran. Xelkên li vî bajarî dimînin benda alîkariyê ne û hêvî dikin ku rojek şer dawî bibe û dest pê jiyanekî normal bikin. Aram Acar, Dengê Amerîka.